Mirov li zimanê xwe miqate be. Gelek ulema weke Îbn Hezmê Endelusî, Zahîrî dibêje însanê di meha Remezanê xîbet û derewa bike rojiya wan xira dibe. Kitab El-Muhella bil-Athar. Xwedî Teala Ezze we Cel dibêje Wela yegteb ba'dukum ba'da. Ji kes xîbeta kesî neke. Xîbet em bêjin paşgotinî. Xîbet di zimanê şer'ê de çi ye? Îmamê Cercanî kitaba Et-Te'rîfat bi zikru mesâwi'il insâni fî xîbetihi ve hiye fîhi. Bêje tu bi qala û behsa kêmaniyê însana bike û heqeten ew kêmaniyê di wî de heye. Yani dibê filan kesê derewker, filan kesê diz. Û rast e dize û rast e derewa dike. Ema ne li wir e. Û tu qemet li cem wî qal bike ê pê bêşê. Zikru mesawi exîk ve hiye fîha. Erê tu bêjî yekî xîbet neke bê ew me ne derewa dike. Derewa dike ema çareke dî heye, nesîhet heye. Zikru exîke fîhî bîma yekreh. Tiştê ku jê aciz bê. Ve în lem tekun fîhî eger tu qala wî bikî ev derew, ev dizî, ev nebaşî gel wî tune be, ev nake buhtan yanî bêbextî ye. Îmamê Mennawî kîtaba Feydul Qedîr Şerhul Cami'us Sexîr bêje en tezkura exake bîma yekrehu tu tiştekî qala birayê xwe bikî û jê aciz e, jê nefret kê. Şerîeta Xwedê Teala Ezze we Cel bi edillê û delîlê û nîşan û elametê înno xîbet heram e pir in. Û şerîeta Xwedê Teala Ezze we Cel xîbet heram kiriye, qedexe kiriye li ser zimanê Pêxember aleyhisselatu wesselam. Ebu Hureyra, Xwedê Teala jê razî bê, wek hedîsa Muslim bêje Pêxember gotiye, Etedrûne me lil xîbe? Hûn zanin paşgotinî çi ye? Sehabiya wek adeta xwe li gel Pêxember aleyhi selatu weselam bi edeb gotin ku Xweda Pêxember çêtir zane. Pêxember got, Zikruka zikru axaka bîma yekreh. Tu ba qala însanekî bikê ew qalkirina han wî tê şênê. Qîl, yekî got, Ya Resûlallah, eferaeyte în kane fî exî ma eqûl? Ya Resûlallah bider, tiştê ku ez dibêjim di birê min de hene yanî birê min were ye, hal weye, were ye, were ye, were ye. Ev însanê ha were ye, were ye ya Resûlallah. Peyda ne yanî. Tiştê ez bijim rast anî, ez derewa nakim, tê de heye. Pêxember aleyhi selatu weselam înka got, În kane fîhî ma teqûl, ev tiştê ku tu dibêjî di wî de peyde bin, feqed îgtebteh, te paş gotiniya wî kir. Îşte ev ev musîbeta ku alem kevî de. Tu bê qala fila kes neke bê, erê were ya, ma ez derewa dikim. Were ya, êdî kor ne were bê, wela we camêr were ya, derewa dike û duziyê dike. Tabî li ser eqsamê kengî, qismê û beşê xîbetê çi ne, ulema dibê çi ne. Pêxember gotiye aleyhisselatu wesselam eger di wî de hebin ev tiştê gotê dibêjê bi rastî jî ev xîbeta wî paşgotina wî ye. Ve în lem yekun fîhî tiştekî werê tune ye tu derewa dikê ev nakê bêbextî ye vêca. Îmamê Enes radiyallahu anhu wek hedîsa Ebû Dawûd ku Pêxember gotiye, Lemma urice bî merertu bi qewmin, Pêxember bi şeva Îsra û Mi'racê wextê Rebbê Alemê izna wî da ser wa ezmanê bi stûn û ezmanê bi nûranî derbas dibû, bêj merertu bi eqwamin, ez ber hinek cemaetekê ve çûm, Lehum azfarun min nuhas, neynûkê wan, neynûkê wan gelî bira wek nihasê ya, neynûke wek nihasê ya, wilo qalind wek demira ye dirêj e, yexmuşû, yexmîşûne wucûhehum, wecihê xwe wilo alo, wecihê xwe diqelişênin, wecihê xwe dixwerênin, we sudûruhum, singê xwe, fequltu li Cibrîle, ya Cibrîl, Min got Cibraîl, min pirs jê kir, Ma haula? Ev kî navê ku cê xwe li diqetênin û singa xwe li diqetênin? Qale haulai ellezîne ye'kulûne luhûmen nas. Evê ku goştê alemê dixwin. We yeqe'ûne fî e'radihim. Dikevin e'radê wan û namûsê wan. Çiqas însan îro ji zimanê alemê xilas nabe. Çiqas alem ji zimanê alemê xilas nabe. Xîbet û nemîmet. Alimekî Siûdiyê got ku pîrekek wefat kir. Ku wefat kir, ku hate ji me re gotin ku min sê pîrek şiyandin ku herê bişon. Ku wellahî ku çûna ku kir û nekirin vê pîreka han nikarîbû rajnê de. Nikarîbûn rajnê dêne ser dezgehê hiştinê. Ku bêhnek pê ket wel'iyadu billah ku destê wê venedibûn, destê wê venedibûn. Ku sankî ev pîreka han sax e û destê xwe venake. Û ku ava xuslê lê kirin wel'iyadu billah ku wecihê hindik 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 te'rî dibû. Ku hema derhal de ku şêştin û ziha kirin û kefen kirin, ku ban ku ban nikirin ku ban qîza wê kirin. Ku min ku xêr e cawa çi dikir? Wela cawa mêjiya xwe dikir, rojiya xwe dikir. Ku ev e ku piştî çendake dî ku hat ku ya şêx ku çi ya? Ku ez ê çitekî bêjim. Ku bi Xwedê ciya min ku em biraya xwe berra hevdu dan. Û bi xwediyê xwe yê xwe berra hevdu dan. Û bi xwediyê xwediyê xwe berra hevdu dan. Got me kîtab jêr tanîn, me CD jêr tanîn, me bang jêr tanîn, me gotinê alime jêr tanîn. Got ev vê pîreke hat ji vî karê ha venegera. Got karê wê paş gotinê vê bike xwe hate filan kesê û birê te filan kes. Got vê pîreke hat got dê got şêretkerê zarokê xwe bê. Dêr ku van zaroka bicivîne, dêr ku van zaroka riya baş nîşanî wan bide, ev zarok, ev mal, ev mal û malbat kirin neyarê hevdu. Ma kî gotiye taeta dê û bava ser taeta Xwedê Teala ye? Kî gotiye? Kî gotiye taeta Xwedê Teala sî bê sînor e? Taeta dê û bava sînorê wê hene. Sînor û dewabitê wê hene. Wel'iyadu billah got ji vî zimanê got nikarî bi zimanê xwe got Rebbê alemê ser dezgehê şiştinê got hetka wê bir bihna pîs pê ket. Wel'iyadu billah. Pêxember gotiye sallallahu aleyhi we sellem wek hedîsa Muslim ji Ebu Hureyra kullul muslimi alel muslimi heram her tiştê musulman li musliman heram e, qedaxe ye, maluhu malê wî we demuhu xwîna wî we irduhu we namûsa wî ne. Heram in ev însan nêzîkî va bû ji kulliyatê pêncat îslamê de na. Ebdullah ibn Mes'ûd got em cem pêxember bûn sallallahu aleyhi we sellem wek hedîsa Et-Tergîb ya Îmam Munzirî dibêje em gel pêxember bûn sallallahu aleyhi we sellem got yekî qala yekî kir. Piştî ku jûr rabû, feqale n-nebiyyu sallallahu aleyhi we sellem, piştî ku rabû pêxember got, Texellel, texellel, ku li ber dinanê xwe temîz ke. Wextê merov xwarê nake, merov ber dinanê xwe darika li ber dixê temîz dike. Pêxember got, dinanê xwe temîz ke, temîz ke. Qale ya Resûlallah, wa mimma etexellel? Ku ez ji ber çi dinanê xwe temîz kim? Ma ekeltu lehma, min goşt nexwariya. Pêxember got, aleyhissalatu vesselam, Inneke l'ane qed ekelte lehme axîk. Tu ana biriya bîska dinê, te goştê birayê xwe dixwar. Wel'iyadu billah. Errebi'u bin Subeyh got, Kane raculani qa'ideyn. Kitaba Es-Samt ya Ibn Ebî Dunya ku her du li devê Mescîdul Heram her du însan rûniştî bûn. Feberre bihima raculun muxenneth ku însanekî nemêr derbas bû û yekî gotî ku ha pîrek ev zilam e. Ku pîrek eva zilam e. Ku hatin cim Hezretê Eta radiyallahu anhu ku mihar û dir heqî îslamê hate gotiye, Feemerahuma en yu'îda el-wudu'a wes-salate wes-sewm. Ku here bila dismêja xwe nekin û mêja xwe jî bikin û rojiya xwe piştî Remezanê qeza bikin. Yanî qewlê Ibn Eta tabî cem cumhur rojî bi xîbetê xira nabe paş gotinî ema xêra wê kêm dibe. Ema hinek ulema hinek ulema wek Ibn Hezm wek Ibn Eta Sufyanê Thewrî jê rojî bi xîbetê xira dibe. Wel'iyadu billah. Kesaî qesîdek Yazkij î Qureşî re R'îde Ruqaşî û gotiye, Terektul mescidel cami' we terku lehu rîbetun, got min terka wê camiyê kir ji ber van sofiya û terka camiyê şubheteke mezin e, yanî mirov ji îmana xwe tirsê. Fela nafiletun tuqda. Ji sunnet tê de nabê we la tuqda al mektûbe û ferz jî tê nabê. Wa axbaruke te'tîna bêjî exbarê wa ji me re tên ala al a'lami mensûbe bêjî xeberê wan tên û çin qala alemê dikin. Fe in zidte min al ghîbe wextê hûn zî qala alemê di camîya de bikin zidnake min al ghîbe got em jî mê qala we ji dervê camîyê bikin. Fudeyl ibn Îyad dibêje Meselu lezî yegtabu nas Ev gotin di ku de ye? Di kîtaba Tenbîhul Muxterîn ya Îmamê Şe'ranî. Fudeyl ibn Îyad dibêje însanê paşgotiniya alemê dike berê hûn bij zarok hûn çeqelîka bûn çeqelîk. Alo daşneke çeqelîka da tavêtin çivîka da û dikuştin. Ku Meselu lezî yegtabu nasi kemen nesebe mincenîqan ve yermî hesenatehu ilel axerîn. Ji însanê ku paşgotiniya alem bike bêje weke sakê çeqelîk heye û dirajê xêrê xwe û tavê ji alemê re. Mêja xwe tavêjê, zikata xwe tavêjê. Ê xîbeta wê dike îyazû billah. Em bêjin xîbet gelî musliman tiştekî qolayî ye. Xwe Teala teşbîha we gotî Eyuhibbu ehadukum en ye'kule lehme exîhî meyte fekerihtumuh. Ma hûn dixwazin goştê ana însan re cenazek vir bê, cenazek vir hebe gelî bira. Ez bêjim yekî ji we re neke xwe goştî jêke bixwe. Ne aqil qebûl dike û ne mantiq qebûl dike. Eynen însanê xîbet dikin ew werê ye. Selmanê Farisî radiyallahu anhu ew hinek sehaba pêxember re bûn sallallahu aleyhi ve sellem di seferekê de. Di seferekê pêxember re bûn aleyhi salatu ve selam. Got herduka çadir danîn Selmanê Farsî raketî bû. Got rabû va însanî ha got ma Selmanê Farsî akil şarib nayî û dixwê û vedixwê ji kesî ma ma çima ranakevê. Got rabû got Selman ji xew rabû got Selmanê Farsî got here cim Resûlê Ekrem çadira dinê hinek nan û av ji me re bêne. Got ya Resûlullah bi her du camêran siyandime, hevalên min gotine ji me re nan bêne. Got pêxember wiha re ji wa re bêje xwarina xwe xwarine. Hat ji wa re got ku pêxember gotî xwarina xwarine. Got hatin got ya Resûlullah me nexwariye. Got ana Cibraîlê Emîn aleyhisselam hat got her du ka qala Selmanê Farsî dikir û goştî bixwin. Ana û goştê Selman dixwar. Îyadu billah. Ibn Ebî Rezîn got yek hate cim El-Fudeyl bin Bezwan feqale inne fulanun yeqe'u fîk got yek hate cim alimekî got filan kes qala te kiriye feqale leugîzennehu fî emrihî got filan kes o qala te kiriye rawî jî got çê got wella ez ê vê cê dermanî bidimê de ku Xwedê Teala wî û dê û bavî efû bike. Got Xwedê Teala dê û bavî efû bike. Got çima? Got xêrê xwe ji me re şiyandin. Got xêrê xwe ji me re şiyandin, taeta xwe ji me re şiyand. Hezretî Umer radiyallahu anhu dibêje eger ez paşgotiniya hineka bikim ez ê a dê û bavê xwe bikim bila xêrê min ji wa re here, çima ê ji alemê re here. Belê gelê bira. Yehya ibn Muaz Errazî bêje liyekun hezzeke hezzel mu'mini minke thalathu khisal bêje bila heqê birayê te ê misilman li cem te sê bin. Litekûne minel muhsinîn ji bo tu baş bê. Îhdaha în lem tenfe'hu felâ tedurreh. Tu feydê negihêne însanekî zirara xwe jî negihêne. Tu feydekê lê nekî zirara xwe jî negihêne. Ethaniye în lem tusirrehu felâ tegummeh. Tu kêfa wî jî newînê wî aciz jî neke. Wethalithe în lem temdehhu felâ tezummeh. Tu wesfî wî nedê, tu medha wî nekê, xirabiyê jî qala wî neke. Îbrahîm ibn Edhem radiyallahu anhu bijî du'iye ila ta'amin feceles, Kitêba Tenbîhil Gafilîn ya Îmamê Ebul Leyth. Got çû Îmam Îbrahîmê Edhem li ser mesefa malekê rûnişt. Rabû gotin got inne fulan Lem yeci, got filan kes û nehate ser xwarinê. Got yekê ji cemaetê rabû. Got filan kes, got fulanun raculun thaqîl, got însanê henakî xwîna wî te'l e. Feqale Îbrahîm ibnu Edhem, Îbrahîm ibn Edhem Xwedê Teala jê razî bê, got înnema fu'ila hâzâ batnî, got tiştê got ez ayîme ser xwarina we û gunhê birayê min ji vir anîn, got zikê min e. Got sincê zikê min e heta we qala vî însanî ha kir. Bêjî heta mehekê jî zikî wî têşa ji wê xwarinê çunku qala yekî ser wê xwarinê kirin. Etayê Xerasanî bêjê la tetekedderu men igtabekum. Bêje însanê paşgotiniya we kirin ji wan aciz nebin bilekî fawe ji wan re bê. Fe-innehu ehsene îleykum min heythu la yeş'ur. Bêje ji we re baş bû bê ku zanibê. Însanê ku qala we kirin ê di pişt we de bê hîç we aciz nebin bilekî fawe ji wan re bê. Bê çima? Bê xêrê xwe ji we rê kirin mêja xwe dane ta. Mêjeke hasanî bê te'ab destmêje giha ta sedeqa wî giha ta rojiya wî giha tu li mala xwe kar daî me ni'met e. Ni'metek ji ni'metê Xwedê Teala ya. Seîd ibn Cubeyr ve kitêba Behr-ud-Dumû ya Ibn el-Cewzî bijî Yu'ta bil-'ebdi yewm el-qiyame feyudfe'u ileyhi kitaba. Roja qiyametê gelê muslimana însanî were huzûra Xwedê Teala kitab, Xwedê Teala kitabekê dîde. Rebbil-Alemîn vê kitabekê dê vî însanî hat. Ev însan ne yek a, nemûneke ji hezarê milyonê însan e. Fela yera fîhî salatuhu wela siyamuhu. Ra ji kitaba xwe nerê ku ne zikata wî tê de ye û ne limêja wî tê de ye. Wela salawatuhu wela zikruhu. Ne salawat û ne zikr. Kanî mêja min, kanî zikrê min, ka mêja min ya xutbê, ka çûna min ya filan teziyê, kanî çûna ku derê. Feyekûlu er-Rebbu ezze we cel, Xwedanê qedrê mezin dibêje, Unzur, lê xweşik biner. Dibêje çê lê dinerê dixwe dibêje, Feyekûlu ma hâzâ bikitâbî, Ev ne kitêba min e. Ev kitab ne emelê min e. Çimkû ez emelê xwe zanim. Kânet lî hesenâtun ve leyse fî hâzel-kitâbi hesenât. Kitêba min ez anim emelê baş didim ama ev kitêb tişt tune emelê baş tune bir şey xirabe ya. Feyuqal jê re tê gotin Inne rabbeke la yadillu ve la yensa. Xwedî Teala tiştek ne şaş dike û ne ji bîr dike. Zehebe emeluke ila axîke fid dunya. Ew emelê te çû ji birayê te ê dî re ê got te xîbeta wî dikir. Îden ez çi bikim? Here bal wî şîret bike, her bal wî nesîhet bike. Yanî heta sibehê ez bêjim ev filan keso pîs e û pîs e û pîs e. Ez çi feyde bikim? Ez ê kezeba xwe jî reş bikim, ez ê gunhê wî ji xwe re êdim, ez ê xêrê xwe jî li veye. Ama ku ez herim pêş de qelbalê hûn were ya were ya û ne were ya. Eva xilas min û xêra wî gunhê û stûyê xwe rakin. Malik bin Dînar bê Hezretî Îsa aleyhi selatu we selam û şagirtiyê wî El-Hewariyûn merrû bi cîfetî kelb got ber kelaş û kelaxê kûçikekî haşayê cemaetê mala Xwedê li ser serbûkekî avêtî bû. Ev kûçikê ha nepixiya zaten wek heybêhna kûçika pîs tune ye got dimirê. Ji însana xirabtir ha bêhna wan ha. Wek ne ti heywana. Îyazû billah. Bihên pêketiya werimiye şîşmîş bûye, kurm ji devî wî derdikevin ji çavî wî, ivî kûçikê hat. Got Hezretê Îsa ew derbas bûn, got şagirtiyê wî gotin, Ma entene rîhe hazel kelb, got çiqas bêhna vî kûçikê ha nexweş e. Got Hezretê Îsa eleyhîsselam gotiyê û elimandin û edeb kirin û terbiye kirin, got maşallah çiqas diranê wî spî ne. Mana wî çi gelî bira? Her însanekî nebaşî wî hene. Ji guneha masûm tune îlla ji navê pêxembera û milayketa. Însanê bêsûc û xeta tune. Muqabilî başî wî jî hene. Muqabilî wî başî belkî hene. Vê ci mirov tim û daîm li kêmaniyê alemê nenerê. Pêxember bê çi sallallahu aleyhi ve sellem Ya me'şera İmamê Tirmidî û Nesaî rîwayet kirin vê hedîse ha Ya me'şera men amene bi lisanihi ve lem yedxulil îmanu fî qelbihi Ya gelî mirovê we îman Xwedê aniye bi zimanê xwe hê nûra îmanê daneketiye ser qelbê we La tettebi'u ewraten nasi Te'qîb û paşgotina tetebbu'a kêmaniyê alemê nekin, fe inne men tetebbe'e ewrate exîhî, însanê li kêmaniyê alemê derxê dixwaze ma wî nav alemê de kêm kê, kêm kê, kêm kê, kêm kê, kêm kê, kêm kê, tetebbe'allahu ewretehu hetta yefdehehu fî uqri darîhî, Xwedê Teala wê te'qîba kêmanî bike heta di mala wî de hetka wî herê. Belê gelê musulmanan, Rûyê Enil Hesenil Besrî ji cenabê Seyyidê Tabiîya Hesenê Besrî bêjê enne reculen qal gote Hesenê Besrî. Inne fulanen qed igtabek, filan keso paşgotina te kir bîska dinê. Ji te gereke alem ba çi tê ji alemê re nebêje. Yekî qala ê filan kes kir jêr nebêje. Tê çi nemîme bikê, tê gelaciyê û fesadiyê bikê û tê dilê wî jî re beno jê hêlê. A dilê te li ser ye, dûr de bêjî bê qala wî neke. Bê qala alemê cem neke ba xilas. Tu wê jî nabêjî zûr jî re ba. Gerek nake tu herê jêr bêjî filan keso werê gotiye. وقال فبعث إليه الحسن طبقا من الرطب û Hesenê Besrî selikek tijî xurme kirî û ser serê xwe danî Hesenê Besrî û çû mala wî mirovê hat ewê ku xîbeta wî kirî û Xwedê Teala xêra te mezin kê ez gelekî ji te memnûn im û ez spasiya te dikim e kerem ke vê selka xurme. Ez benî Seyda xêr a? Got wela min hediyek ji te re anî min bihîstiya te do qalam kiriye û te mêja xwe ji mêja xwe û zikata xwe ji min rê kiriye Xwedê xêra te mezin kiriye. Fehm kir. Silka xurme dayî de hediya hêja bû wela. Hêja bû ku silka xurme bidî vî însanî ha. Îmamê Mucahid radiyallahu anhu bêje inne li ibnî Adem culesaun minel melaîke. Kitaba Tenbîhul Gafilîn bêje însan tune ku milayketê wî nîne. Her însan suhbeta wî milayketê hene. Inne li kulli insanin culesaun minel melaîke. Feîzâ zekera ehedehum bi xeyr ku ev însanê han qala alemekê ya filan keso baş e. Wela başî wî hene, wela ev însanê hena kê wî tobe kiriye. Hebikî mirov birayê xwe musliman rake yanî. Baş e înşallah wî tobe ke înşallah Xwedê vegerê. Qalet el melaîke lehu Qala însanekî başiyê kir melaîket jê re dibêjin ema dengî wî nakin dengê wan nake. Ve leke mîthluhu Bê Xwedê xêra te jî mezin ke xêra te jî wek ya wî ye. Tu bêjî filan keso baş bûye melaket dibê tu jî baş î. Bê filan keso tewbe bibe bibêjî tu jî tewbe kiriye Xwedê Teala ji te razî bê. Melaket cewabayê başiyê dide. Ve îzâ zekera axâhu, mena axâhu ne bes birayê ne ê dê û bav. Însanê mu'min, însanê musulman. Eger qala yekî bi nebaşiyê û xirabiyê bikê melaket bêjin, Ya bne Adem, inneke le eswe'u minhu, tu jê xirabtir î. Leqed keşefte el-mestûre anhu, te perda starê te ser rakir. Cenabê Resûla dibêje Men setera muslimen fid-dunya seterahu Allahu yewmel qiyame. Roja qiyametê Xwedê Teala wê starê wê lê bike. وقال عبد الله بن زياد كنت عند الإمام أحمد بن حنبل قال جم إمام أحمد بن حنبل إمام إمام أهل السنة. Got yekî got ya Ebû Ebdullah got min paşgotniya te kiriya min li min helal bike. Fec'alnî fî hil got li min helal bike. Qale ente fî hil got min te efû kiriye. Şertê got di caka dî venegerê. Got min got de Ebdullah ibn Ziyad min got ya îmam etec'alehu fî hillin ve qed helle fî ve qed xelle fî irdik got tu wê helal dikê û qala te kiriya. Gotiye Ehmed, got ma te nedît min şerta xwe, şert û mercê xwe pê re kirim, min got careke dî tu nevegerî min te efû kirî. Ji wê pê de ez te efû nakim. Gelê Musulmanan. Îmamê Xezalî kîtaba Îhya bi Ulûmiddîn bi sebebê paşgotiniyê yek jî hesed e. Ya dî teşeffiya, dixwaze yanî jê erdê dixwaze kezeba xwe lê hînik bike. Yanî dixwaze kezeba xwe hînik bike. Jê hes nake dixwaze yê pîs bike. Ev jî sebebekî dua ye. Îradet et-tesennu'u wel-mubahat, dixwaze bide xuyakirin û ez ji filan kes çêtir im. Yanî filan kes were were û min bine, min bidine ferqa me çi ye? Dixwaze xwe jê baştir bike. Ev jî ya ye. Ya dî el-le'bu wel-hezel, henek em bêjin qeşmeriyê xwe pê bike, henekê xwe pê bike. Xwedê Teala bêje we la yesxer qewmun min qewmin asa an yekûnû xeyran minhum. Kes henekê xwe bi kesî neke, belkî ev ya ji te çêtir e, belkî ji min çêtir e. Qala we nekin. Em ê werin eqsamê wênakê ulemayê usûlê de. Beşê paşgotiniyê çend in gelî musulmanan. Îmamê Ebû Leyth bêje beşê wênakê çar in. Xîbet, paşgotinî, beşekî de kufr e, însan dibe kafir, kafirê mucer sarîh, kafirê açiq. Weche û rûkî de û beşekî de nîfaq û durûwî ye û di alîkî di beşekî de bêemriya Xwedî Teala ye û beşekî de helal e. Wek şîrê berê ca mirov, helal e. İşte ev Quranê bîne. Ya ewil wecê ku kufra en yextabe raculun racula yek qalayekî bike feyuqalu lehu xîbeta wî neke xîbet heram e bêje ne xîbet ne heram e û ez rast bêjim ev na kufr e iyadu billah bêjî xîbet ne heram e ev kufr e zaten ji usulê îslamê ma men men harrama men ehelle ma harrama Allah feqed kefer însanê tiştê xwe Teala heram kirî mirov helal kê kufr e. Bêjî ne ne xîbet e û helal e, ev kufr e dibin. Û ev nake texmîna min kêm e, peyda nabe. Yanî kî bêjî tu bêjî xîbet heram e, nabe helal e, bê xwe heqlî bike be nikare bê helal e. Îlla însanekî ku nezan bê, cehil bê. Ev kufr e gelî bira. Wecihê dua ku nîfaq e, Qala yekî li cem yekî bike navî nebêje emma di bin ziman de û di bin manê de û di bin axiftinê de wî nake belî dike 100%. Yanî heta ê ku dorê zabû ku qala filan kes dike. Erê navî nabêje lê dibêje hal weye û hal weye û ço filan derê û halo kirî halo kiriya ê ez zanim nas kir kî ya. Ha navî jî nabêje ev nîfaq e. Ev durûyî ye gelî bira. Ya siya beşê siya go me'si go guneha qala yekî bike û navî wî jî bêje. Zanê guneha jî û zanê ku pê gunehkar bêjî eme dibêjî ev na guneha. Ya go helala xîbet paşgotinî helala yekî gote te ez diçim qîza filan kes xwazim. Ev însanê ha çawa ye? Ev êlawikê ha çawa ye? Tê bêjî tiştê ku di vî de hene bê zêdebûn bê kêmbûn. Ev xîbeta hanakê helal e. Ev nakê nesîhet e. Tê bêjî wela ev însanê hanakê li mêja tiştê ez zanim ez ê bêjim Xwedê heye. Wela li mêja xwe nake. Wela ev çê filan derê. Wela ev fuhûşê dike. Ez ê bêjim ema zêdebûn nabêjim. Ha baş e wela baş e. Xwedê li mêja xwe dike. A lê cemaetê ye, çê malka xwe, çê îşê xwe. Ev tiştê rast tê bêjî û tiştê kêmanî jî tê hebe tê bêjî bê zêdebûn. Ev nake helal e. Ve mînha ji tiştê xîbeta helal gelî musulmana en yextabe fasiqen meşhûran bi fisqihî. Yanî însaneke meşhûr e bi fisqa xwe. Yanî di meha Remezanê zinayê dike. Û di meha Remezanê di sûkê de çirarê vedikin. A vî star xwe neke. Vî star xwe neke. Ey çawa starê lê kir? Di meha Remezanê de devê deve deveyî nakê vekiriye. Di meha Remezanê fihûşê dike. Ez ê bêjim wela filan kes werê kiriye, filan kes werê dike. Ev nake însanê bi fusqa xwe, mana fusq di zimanê erebî de wextê li ba genim teqê bêje feseqetil hebbe, derket, teqiya ji bin erdê. Însanê fasiq jî ji emr û nehyê Xwedê Teala derketiye. Ew rêzgirtin û ew hurmeta ku bidê şerîetê û meqasûdê şerîetê balê tune ne. Ev nake fasiqa, xîbeta wî jî caîz e gelî bira. Îmamê Newewî, Xwedê Teala jê razî bê gotina wî nake Ezkara de, sefha 422 de, Ihya Ulûmiddîn cildê 50 de, dibêje çi î Newewî? Dibêje bizane, El-gîbetu ve în kânet muharreme, gîbet eger heram jî bê, fe-inneha tubahu fî ehwalin lil-maslahetil âmme. Dibêje gîbet heram e jî, qedexe be jî, eme cî de ji wî masleheta musulmana carna helal bê. Welmucewezu leha xeredun sehîhun şer'îyun, tiştê ku caiz kir ji wî mesleheteke şer'î. La yumkinul wusulu îleyha îlla biha, tu nagihî wê meqseda şer'î heta ku tu qala wî însanî nekî. Wek çê gelî bira, Ettezellum feyecuzu lilmezlum, însanekî malî xwariye, ji heqî ye here cem sawcî, cem hakim bê filan kes o malê min xwariye û qala wî bike. Ev xîbet e ha ne xîbet e, mal heqî xwariye, ev ne xîbet e. Ev heqê xwe dixwaze. Wethanî el-îstî'anetu ala texyîril munkerî we reddil asî. Dawî de gelê Musulman. Pêxember bê sallallahu aleyhi ve sellem. Ve in şexsun ve in imra'un xasemehu ew şatemehu însanekî di meha Remezanê ew aciz kir, mecbûr kir, aciz kir bile bêjê ez bi rojî me. Li miqate bin li zimanê xwe gelê musulman. Zaten ziman û ferc ê go hej ji wan hebê li wan miqate bê pêxember gotiye ez kefîlê yê cennetê. Xwedê Teala Ezze we Cel ber vê azana şerîf me efû bike. Xwedê Teala vê ummetê şiyar bike. Amîn. Welhemdulillahî Rabbil Alemin. Mirov li zimanê xwe miqate bê. Gelek ulema.